Baş bihêrin hêja Xweş TV di vê xelekê de ji bernameyê Jivanê Kewê. Tewerê me yê vê xelekê li ser gence û arîşeyên gencan e li Kurdistanê digel hozanvan Mihemed Salih. Mamosta tu gelekî bi xêr hatî. Belê bi xweşhalî hevrika ku em bînin bêvan ji bernameyê got xêrat li ser seran ser çavan. Seyda eger em destpêkê wisa biçine nav babetî de çi yên wek dibêjin arîşên serekî hene yê gencan? Belê destpêkê em bêhna gencî pênasekê bîjna genc hê genc ew henî ew binaxe ye ku welatî pêş bixît. An ku genc hêz e, genc şiyan e, hebûn e, genc werar e, genc avaker e, guhirîn e, gelek tiştê dî heta dawiyê. Û sebaret meşakilê we arîşê şebaba. Belê wallahi eke em sakîne gelek arîşê ten bî serdemî de belê pêdiviyek gencê me Kurd taybet. Yani bi xwe nekete xem. û piştîn gişt yani hekem sakeyne gelek nexweşî miletê me yê dîtîn pêdiviye yani ew şarî kar bi gel hikûmetê da ku welatê xwe pêş bixîn ne ku têk bide. Yani bara bi tir yani çi tê bîra te tê tu weke gencekî berhemdar û hozanvan yani. Belê. Çi bara bi tir yani wek arîşe tu rastî wê arîşê tê. Nebûna karî yan jî damezrandin nînin yan jî Rastî kakanan yanî em dibêjin qemî warî şeş hebin vî serdemî belê pêdiviye gencê me taybet gencê Herêma Kurdistanê yanî evê bîr ket çunkî hergî her nexweşekî xweşek e û paşa rojê dê mafê waş heye yanî bê bernavê mafê xwe ji her barekî de neku em bêjin qemî nuka hebin yanî gelek warî şeş hebin Belê miletê me gelê nexweşî dîtîn berî nûke bi nimûne şerê DAIŞ û gelê tiştî dî ber qeyrana dorê gelê karîşî de neşiyoye û li gencî kete xida. Bes lêre ez dawa ji hikûmeta Herêma Kurdistanê dikim ku hemî gavê xwe li genca bikete xida. Çunkî gencê Herêma Kurdistanê yê wêrekê zêxê çeleng e. Seyda boçî yanî wekî wekî bo çon dibêjin genc zû bi zû wek dibêjin naguncît li gel gel muhîtê xwe. û daîmen yan jî hemî gava yê yaxiye yan jî neraziye. Zanî haleka nefsiye yan jî her wek bijin. Belê eke em sekêne genc bûn û ne genc li me dê me qutabxanê xilas kan û heta zan kuş xilas kan dikevne mal. Mesela di hizra kan bo nexweşiyek e. Yekî her kesekî mesela xwandin dimayekî na dikevîte mal hizra ket wî nexweşe bêkarî bê şûl bê hemî tişt. Bes lêra em bêjin yanî daş Herêma Kurdistanê dikin cêd peywendiyar xwe genca bikene xwedan derfet dikarî û peyda bike. Sebaret gencê me yanî hest qûçekê biket hemî gavê pêz bît jiyanê de. Ber flawz binê neçî yanî bêvî nebît hemî gavê bilhêviyet xwe geş biket. Baş e boçî yanî wek dibêjin hemî gava genc wekî quweteke yan jî wekî bijin hemû feqiriyê hemî mujtemaat e yan jî hemî komelgeha ye. Yanî ma neya fere pîte pê de dan bi vê texa heya ya civakê. Belê eke em sekîne genca yani hêzeka her serekiye bo binaxê vî welateyî. Yani her welatekî genç dana bît ew nayê yani ava niye. Genca tê ava kirin. Em dibîn yani hemî gavê gencê me yani. Baş ev gencê heye yani nuka hilalê hazir. Belê. Tu jî yek ji va gencayî. Tu texeruc bûyî û tu te te karekî te karek heye tu karekî ke. Ez mkê bêkarim bes ez demê xwe bara bitirê mal yani gel hozanê bemeserî. Ez yani nabêjim ez tayîn nebîme û ez xerîc nîme xerîcim ey tayîn nebîme bêmaaşim ez çi xwe bêhêvî nakim. Belê. Baş e. Yani Vica genc jî hindek genc hene meselen yê zîreke yan jî yê wêreke yan jî behreka heye. Boçî kes ne piştevaniya wan biket. Belê em bijna wan gencayê xwedan behre û xwedan şiyan la xwe diyar ken. Tistij li xwe bavêne derê û cê teyna nî mesela bunu mona bizave bin tiştê xwe diyar ken bijne ev behra def me. Da xelkek mufak jî wergirî. Bizavê çi? Bizava raşenbêrî û cihê peywendîdar û gelek cihê dî. Yani nuke çi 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 ji gencakê me heta heta bişên jiyaneka tam û çêj bijîn. Belê gencê nuke yani berî nuke ji mamoje pê axivîn kir. Pêdivî yani yani mûçekiye tiştekiye ya jiyana xwe beti serî. Eger. Eger ne neşê yanî dê. Nûke meselen me babetekî heye gelek genc hene meselen dikevine meşakila da yan jî dikevine arîşa da yan jî dikevine di rêka xwe di rêkeke xwar da çît. Wenî ne? Çi rêk hene em bikarin va va gencê xwe ihtîwa bikin. Heke em sekînê gelek yanî gencana xweşî şê bes he ev gence biye Yani kevin da heta nûke yani wekî sînkê xwe kiriye çeper bû dijminî. Yani nexweşî dîtîn, xwarin bê xwarin bîne, bê hemî tişt bîne. Bes ewa hemî tişt darexekî yani wa dît welatê wa Kurdistan bû nimûne yani dagir kiriye rêya yani gelek rejîmên gor bi gor heta nûke jî me çi ca xwe wel xwe nekiriye hemî gave sîngê xwe kiriye çeper bûyî dijminî ya Kurdistan here xwe sivît avadan. Seyda tu yek ji wa gencayê te te behreya hozanê heye. Belê. Tu çê hindekî bo me behsê vê behrê bike? Ez li sala 1991 ji dayik bûme. Li sala 2005 min dest xwendina helbesta kitêba kiriye heta 2013. 2013 Min tiştek nivîsî min nezanî ku hozan an tiştek e. Min nivîsî min nîşa bavê xwe da mamoste Mehmet Reşîd Nupaxî. Demê xwandî got tiştekî ciwan e min nezanî ka be hozan an helbest an tiştek e. Û heta nûke jî her tiştek ez nivîsim ez nîşawî dem û ew piştevanê min e û piştgiriya min mal dike. Yani her babê te wek mamostayê te ye jî. Belê piştgiriya min dike her tiştekî ez nivîsim ez nîşe dem ez torên civakê belav kem bi wê ez belav nakim heta nîşe. Tu li kîrê bara bitir tiştê xwe belav dike? Bara bitirê Facebookê û Instagramê jî belav dikim. Ez bara bitirê li Facebook. Yani te te kovar yan jî Belê huzan mesela tikiseke de nivîsim huzaneke. Li wêneke dan mesele wan tiştekî. Yani tu nafrê kel kovarekî an Kovar heta nûke min bû nehinor ne. Bes bes bû Facebook yani. Te te tiştekî aniye ew tu tu bû me bixînî. Min çi huzan sew çi bît min gelek huzanê tên. Ez dê huzanekê bêjim ser evîna welatiye ku sala 1975 ku nekseb ser hêma Kurdistanê keftî wî demî yani min ev ev tişte nezanî ez ê kiçke me ez malînotayekîm belê min ev wextê me bav û bapîra û Hevala social media gulê bî. Yanî bi min ev heste çê bî ku ez vê helbestê binivîsim û belav kem bû xerkekî. Bel. Gotir dinalin şev û roja şirîn Ji ber evînê dil û mêlak jêk vebîn Ewan hêla li kîstana darberîn Revendûkin dar û barit bo digrîn. Gelo ew kew û kinarî bîn mêrg û çîmen man dilbirîn. Min vexar şeraba marko riyê şîn ji ber xatira kurejar û hemetîn. Kire gazî ew firatê sernixwîn li wî xurtê bejin zirav û şirîn. Bêhûş kirim, bêhûş kirim serê tireya berzebîn. Çi evîn e, çi evîn e ey bêbextê direwîn. Yê perwer im wekî xanê libzêrîn, dilkeser im bi wan kotirê çeng birîn. Dê berxûke wî kirasê reş û şîn, mane bes e dil û hinav li min peqîn. Zivrê adar gul û nêrgis lê vebîn, keyf kenî li ser dilê me lerizîn. Li ser dilê me lerizî. Rast xweş. Xweştir. Seyda tu yani bara bitir tu bi şerê kê ve mijîl bît yan jî tu bo kê dixwînî beriya tu binivîsît. Belê ez wekî kitêba ku bixwînim tu hûzanê min gelek gelek kitaba dixwînim bû nimûne Mayeteyê û Ehmed Şûş û gelekê dî min gelek daxwarê vê hûzanê me û bû nimûne wekî hûzanê mesela Qutabxane ne bû me ne bû nimûne Mela Cizîrî, Ehmedê Xanê Cegerxwîn rastiye ve qutabxane ne em qutabiyên vê qutabxanê ne. Heta heta. Tu boçî xwe dibînî qutabî yani tu xwe bo nabînî mamosta. Belê ez çunkî em em ev tişta ev çunkî miletê me her kevin de heta ke gelê nexweşî destpêkê min got birîn ewan huzanvan mezin qutabxane hemî tiştê bo xelkekî diyar kirî em ê wê qutabxane fêr bîn. Belê. Yani tu xweşiyekê jê dibînî. Xweşiyekê çenkî sewalatê se hemî tiştî yanî bara bitir yanî rastî em ê di wan fêr bîn her tiştekî em. Me seh kiriye em fêre benî bireka helbestê biçin em me wa girtî. Ji peyve bigire ji her tiştekî li hizirê babeta gelek tiştî. Belê. Yani Seyda te tu boçî mesela şi'rê kêşe û serwat nivîsî ne ne kê şi'rê nîxaz. Yê Te çi merem pê heye? Çi tabii yani sey. Yani mesela ev şi'rê nuke cûrekî dî şi'rê heye dibêjin şi'rê nîxaz şi'r hedîs erebî dibêjin. Belê wallahi hel destpêkê min bara pitirê ez xwe wekî gencek Yani min hemî gavê ez hez kem helbesta azad binivîsim. Min gelek keyf helbesta azad tê. Tu bo çî nanivîsî? Ez nivîsim bes wê wezn qafê jî klasîkî şit hedîsî ser demî jî nivîsim. Ser eşqa min êten gelek gelek. Bes tu bara bitir hejya klasîk dike. Belê û min bara bitir ji keyf wizanê yani netewî tên. Bara bitirê ku ez bêjim. Bara bitirê çunkî Yê netewî. Ez gelek daxwarê va huzana me ez bara bitirê sewalatê nivîsim. Ser eşqa wî bes bara bitir Çekî miletê me miletekê yani bêjin gelek nexweşî dîtin lewma min hatî me verekê hevzane hilbijirim ez xizmeta welatê xwe bikim. Pê helbestê dengê xwe biyayînim hemî cîhanê. Bel bel. Yani te te û helbestê yani çawa pêk dikin? Çawa gelek? Helbest bo min xweşî ye. Helbest bo min ciwanî ye. Yani hevala gel min. Helbest naxê min da yani wekî bêjin hesteke naxê mirovî da yani derdikevît. Bu nimûne kevaleke yani hemî tişt ew ew kevalê ser yani hemî tiştî çi ser ez sewî keval yani hûzana nivîsim. Bu nimûne ke tiştekî kêm bît ew hûzanî lê ew dîbît. Dawî nayê. Te te bawerî bû tiştekî heye dibêjin mesela hozanvanê genc yan jî hozana genca. Belê. Te tiştekî wisa te te bawerî pê heye. Belê min bawerî pê heye ki wekî min yanî demê helbesta nivîsim nişa mesela mamoste mezin dem ew yani wa keyfawatê wa gev gence heben hemî gavê û helbestê vegerdem çunkî hozan tiştekî ciwan e. Belê. Yani hozanvanê genc meqseda min an jî mebesta min hozanvanê genc yani wekî emre an serbore. Wekî bêjin nebjiye mesela nebjiye. Bu nimûne ez ê hozanekê bêjim tu mamostekî mezin ji demê ku te vexînim hemiya camê dibişte ev jî hesteke derbirîneke yani navê xwe de derkevî yani navê te derî xelkê bizanî tu çi. Te te tiştekî ser genca berhev kiriye ji şerê xwe de? Min nêse genca ne bezdê hozana ku dî bêjim. Be. Ey gelo ev çi deme zistan e sirû seqem e lew hindeyê gazinde me nê dest û pê li min mirin ez gelekê bi şepirze me Dilê min pir bî ji kul û xem e, cîhana min toz û tem e, lew min gazinde kirin. Min dane te soz û peyman, ez bû te bîme şivan, li ser sefîn û sikran gul û nêrgiz sirê birin. Kengî dê hêtin buhar, kengî dê hêtin buhar, karê min bîye zêmar. Li hêviya te ey nûjdar li ber birî nêmirin. Dermanê min dîtna te ye, birîna min her hinde ye, hîvî û mêda me ye bi vê keserê nemirin. Hîvî û mêda min, rez û baxê min, kar û barê min careka dî bizivirin. Were gelo hilgirin karê qelem, namînin sir û seqem, rengên wan bîne beqem, hing jîna xwe bikirin. Bikirin bi hizr û bîra, dê bizdînin zincîra. Pêlin van beg û mîra, pêlin van beg û mîra bi xwîna xwe bixurin. Li xwîna ciwan û pîra, rabin bikin tekbîra, jiyara bala û feqîra. Belê dest xweş. Zêde tu çawa seh bike meselen Wek dibêjin cudahiyên navbera tex û çînan de. Yani caran meselen feqîrî yan jî hejarî dibîte egerê wê çendê ku mirov yani ji. Ji komelgehê xwe yaxî bit û berê xwe bide şi'rê yan romanê yan tiştekî dîtir heta mirov derbirînê ji êşa Belê çunkî destpêkê me got hozan xweşiye, xweşiye, nexweşiye her gelek tiştî dîne. Çunkî hozan barapitirê ev ev mesela gence bîne hozan van û heta mirosayet me heve jiyana wexir nexweşiye. Lewma bîne hozan van. Yani hejarê bigire karên yani gelek gelek tiştî dî. Gelek astengit keftine rêka wan de lewma yani bîne hozan van. Yani tu wijdana te aram bû wextê tu şiarê dinivîsî. Belê. Yani bara bitir tu wextê nivîsî tu mirtah bit yan wextê tu dixwînî. Belê çunkî wextê ez bû nimûne hozan babet e. Babetena rojana ku çi rêdin. Demê babetekî bi xwe hilbijirim, yani demê ez nivîsim ez bi mirtah dibim. Belê. Hozana xwe çunkî taybetî sevalatî. Taybetî. Seden Nukel cîhanê teqrîben dikarim bijin cîhaneke xirê tiştekî hey babetekî hey jê dibêjin serkirdên genc. Belê. Yani bo nimûne li welatên wekî Swîd, Norwêj wa hindek wezîr hene temenê wa 28 sal in. Te te bawerî bi serkirdê genc heye? Yan jî tu çawa vê babetî şîrove dike? Ev çi bersiv nîne. Te çi bersiv bo vê nîne? Tu çi ji vê babetî çi bersiv bo nîne? Baş. Baş e nûke te gote min xêzana te ew ê piştevan bû çîka te da. Yani xêzana Kurdî wek em behsê Kurdistanê bikin xêzana Kurdî çend harîkar e heta gencekî behredar der encam ke. Belê wekî gencek destpêkê demê min dest nivîsîn helbestê kirî û min şeva bi xwe dayî. Yani gelek piştgiriya min kir û heta nûke jî harîkarên gel min û her tiştekî. Bes pêdiviye serkindê divên mezin û hikûmeta Herêma Kurdistanê çaval genca bî taybetî ev evê wekî min meselen heta nûke. Yani hemî gavê xwe lê bikete xwedan. Dengên cê me hemî tiştê xwe bi welatê xwe diyar ket. Nûke wezaretek heye navê wezareta gencan e ne? Belê. Wezareta şebab. Belê. Tu çawa dibînî rolê wê yanî? Wala em destxweşî li hemiya dikin. Rastî heta nûke ew bû genca kirî. Û gelek tişt yanî yanî nekî em bînîn çenkî bi navê gence pêdiviye yanî xwe genca bikete xwe da. Em rêka bername we jî Tu dibînî xwe lê dike xwe dan ev e pirsya. Belê. Dilê xwe kene xwe dan bes welatê me kefte yanî gelek qonaxê nexweş da yanî neşiya genca bikete xwe dan. Heta nûke ceta radekî baş e. Hena wê ji me te xerab e. Bara pitirê baş e. Yani li gor boçana te rêkeka zanistî heye mesela terîqeka zanistî heye terîqeka ilmî heye mirov piştevaniya genca bike. Belê. Çi rêk wek çi mesela bo nimûne. Yani salê werzişê bûwa veke yan jî yanê tipa Belê gencî gelek hezî defey her tiştek bît werziş bît huner bît stran bît yani pêdiviya xwe genca bike nexwe. Yani heyekî behrek û defî hey. Boçineka dî he eksê vê dibêjit dibêjit gencê me bi xwe hişûlî naket û hiş pêşketinê jî naket hemayê mijîle bi nergîlê û kafeterya û tiştê wisa. Belê ez wekî gencek yani ez şîretek li hemîn genca dikem. Gencê nûke meselen bo min yani tiştekî ciwaniye yani heta nîveka şevê heta berê siharê şiyar mînin nêrgîlav û kafî û cêt yani gelek cidî ez meşîna biçina wan ciya bi xwe qesta meselen cihê meselen bo nimûne mekteba bikin kitaba bixînin di astê wê rewşenbîrî pitir lê bêt. Bina bu paşa rojê bi welatê xwe bibire yani kesê yani xudan şiyan di welatê xwe pêş bixin reka zanistê reka ewdî. Belê. Seyda tu heger tu muhtac bî tu mercek bo te bivê pertokek, kitêbek yan jî semînarek yan ew diyek tu kî ve çî? Belê lêre weke em em bînî ningî ez zanim yani lêre yek yek pertokxaneya hey em hez keyin yani bo me pitir bêne vekirin. Da gencê me şîna mesela xwe şûlê tewdî veke yani bête yêrê kitaba bixînî wî bu çêdere baştir e. Nika tiştek heye dîsa ew jî ez ê behsê vê vê babetê jî bikim. Tiştek heye jî dibêjin gengeşe yan jî hîwar hîwar gencara ye. Baş e we tiştekî ji vê yani ji vê nimûsê cî heye hîwar bi gencara. Yani jî wextê tu hîwarê dike tu bi gel kê dike. tu gencê hevalê xwe ne yan tu gel bavê xwe yan tu mamostayê xwe ne bêtir kî ye? Belê yanî bo nimûneke min ez xwe taybeteke min tiştek hebît mesela neve boy min e mesela hevalan dibêjim ez ne tişte em pêdivî tişteyî ne bes pêdiviya em hewara xwe geynekê yani cet bilind. Yani tiba ew hewara genca yani hewara genca bin ko genca me çi divê. Her tiştekî pêdivî pêdivî û bête tarxan kirin. Yani mumkin e seqafet mesela seqafet rewşenbîriya giştî bibîte wek dibêjin dijî teterufê û karên xirab. Nexêr. Xas nêv genca de. Nexêr ez nabînim. Yani tu çend rewşenbîr bî tu neşît rêkê teterufê bigirî. Em hemî gavê hewl yani yani ez bêjim me genca yani hemî gavê yani serxwe bin. Serxwe bin. Mesela em dibînin ke bînin rewşa bo nimûne Iraqê ya aloz e. Yani yeksekê ne bo genca bes xirabî yani. Laza muzahara û gelek tiştê dî. Yani ev çi fayde wana ket bes di welatî têk den. Mesela gencê me hingî nexweşê bibet, hingî yani bûyî nexweş bît û bêkarî mal rî texarê. Ev tiştê serê xwe bide derê herdem yani gel yani welatê xwe yani çawa bijêr bila wêrekî bixwe hilbijêrî. Çi xweşî çi nexweşî. Çunkî weke welatê me bû nimûne welatê me Kurdistan welatekî yani ciwan e wekî yani her welatekî. Seyda nuke em behsê babetekî dîtir ke genc û sosyal medya. Yani tu wekî tu gencekî tu nav genca de tu çawa dibînî gencê me yê Kurd Ewrokel Kurdistanê çawa serederiyê gel sosyal medya dikî yani çawa çawa bi kar tînin yani. Rast rastî sosyal medya tiştekî zorê girinc e. Giring e yani bo me taybet genca. Yani bo nimûne wekî helbestvanek pêdivî yani ser min. Hemî gavê yani her tiştek hebî rêka sosyal medyayê dengê xwe bigehînî. û her wesa yani ragihandinê ji xwe genco kete xwe dan. Hemî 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 dema. Ka çi dev mesela bo nimûne ez helbestvanek im. Heke ez mesela rêka sosyal medya yani xwe neyn me pêş yani wêrekî nede me xwe û şiyanet xwe yani neyn me pêş ew neşim yani dengê xwe bin me kesê. Başa Seyda yani nuke mesela daira rewşenbîrî û hunerî ev li seranserê Akrê heye, Amêdî heye, dibêjim Duhokê heye, hemî hemî Kurdistanê heye. Tu çi rolê wa dibînît? Belê, çunkî me ez bînim bo nimûne vî şarê Akrê yani gelek gencê tên behrê deftin lêra qisa rêveberiya rewşenbîrî û hunerî Akrê dikin. Yani ew tiştê defey bû dibêjin ew yani hemî dema harîkarin bes pêdviye pêdviye yani weke bêje çi destê rêveberî daniye yani xwe genca bikete xwedan. Ma heke mesela bo nimûne ez min nuka kitaba li ber dest min çi horî yani min îmkanî ne ku ez şop bikim. Demê ez mesela bêmêre dengê xwe dengê xwe bê me me qesta rêveberiyê bikim ji me ez genceke min xwedan yani xwedan çendîn hozana min vit partiyekê çap bikim dibiştê me çi horîkarî ne me çi pê çênabî. Pêdiviye yani ew dengê me yani bibene yani gehîne cid bilind de ku gencekî me nemîne ew hemî bo min ez hez kem yani nûke kitabek min hebî heta nûke min partûkek niye ez hez kem baş rojê min kitabek hebî dokî her helbestvanek û hozanvanek. Têde em ez di behsê layenekî dî bikim ew jî her yani nêzîkî meşakilê yan jî arîşên gencan in. Koçberî yan jî çûna ji derveyî welat. Tu vê diyarda he çawa bînî? Rastî ez lêre şiretekê hemî gencên taybet Herêma Kurdistanê dikim. Em dibînîn berî nûkeş yanî salê berî nûke hem yanî qesta dervê welatî dikir. Em bêjin welatê me çêtir heng bimînin ne ku çina welatê welatekê biyanî. Ew çend berem bû merema karî. Ez bêjime wan yanî vêrêkê bi xwe negirin yani her welatê xwe bimînin. Çeke heke ew welatê genç tê de nebît ew welat yê rûn nabît. Yani her welatekî genç de bît yê geş e. Wekî şemalê. Wekî şemalkekê yê geş e. Ba heke ewî gencî rêka xwe vêrê nedît yan jî delîva karî nedît yan jî fursa bû nehate dan mesela dahênanê biket ma ne mecbûr e derkevît. Em bîna gencê xwe yani xwe welatê xwe ve yani xwe tehamül ke yani. Yani tehamül be. Ve mesela gelek yani me destpêka bername ji ku yani gelek yani. Nexweşiya ne ser miletê me yanî berî nûke yanî şerê DAIŞ û gelek tişt qeyran bes pêdiviya tê tehemil bît, tê bihêz bît hemî dema. Mamoste ez dubahîka vê bernameyê spasiya te dikim ku tu vê xelekê mêvanê bernameyê me bû. Zor zor spas bo te. Bînerên hêja em hatin dubahîka vê xelekê heta em û civanek dîtir bimînin şad û bextewar.